يصادف اليوم الذكرى الأليمة 37 لمجزرة حلبجة. ندعو الجميع الوقوف دقيقة صمت استذكارا لأرواح شهداء مجزرة حلبجة. Dîroka gelê Kurd e. Yanî berî 37 sala wek îro piştî çend kêliya di saet 10:50 li bajarên Helebça çekê kîm salî hat avêtin li ser gelê Kurd. Karin bên sed saliya a bîsta de gelek komkujî hatin lidarxistin bi taybet ser gelê Kurd. Yanî ev jî bi tifaqiya navnetewî ku pîlanê ku hatibûn dayîn di hundirê van pîlana de ev komkujî jî hatin lidarxistin. Heya roja îro jî ev pîlan tê meşandin. Tevê ku sedsaliya bîsta xelas bûn ketin sedsaliya 21ê de lê hîna encamê wan îtîfaqa wan pîlana heya roja îro jî tê lidarxistin. Bi taybet pêkanîna çekê kîmsalî hem li Helebça jî hat pêkanîn û hem li herêmê medyayê hat pêkanîn û hem jî di 2019 de em tev dizanin li bajarê Serêkaniyê jî hat pêkanîn. Di encama wê de jî hinek zarok hatin şewhandin. Bi rastî jî ev komkujiyê gotên bikaranîn li ser tevahî gelan ne tenê bi gelê Kurd. Yanî piranî rastî ser gelê Kurd bû lema gelek milletê dijî komkujî bi serê wan de hat anîn. Yanî Şengal jî li ber çavê me yê 2014 de em tev dizanin bê çiqa însanê me di wê komkujiyê derbas bûn, jin jî hatin destgirtin di destê çeteyê DAIŞ de hatin firotin. Heta roja îro jî ev komkujiyê ku tên kirin îro jî li ber çava li Ladiqiyê li Ceblayê kesên Elewî di komkujiyê derbas dibin. Ev tevahî dibin çavê dewletê navnetewî de tê kirin. Bi rastî jî heta roja îro jî û piştî 37 sal jî hat derbaskirin ser komkujiya Helebça de lê tiştekî awakî resmî di nav dewletê navnetewî de nehat e'lankirin ji bo vê komkujiyê. Ji bo wilo jî hêviyê me di dewletê navnetewî de tune ku ku îro piştgiriya gelê Elewî jî bike û gelê wek Şengalê jî ku heqat komkujiya derbas bûn ku piştgiriya van kesa jî bê girtin yan jî rastiya van komkujiya bê derxistin ser destê kê tê kirin. Îro ketin sedsaliya 21ê jî komkujî berdewam in. Lê ev berdewamkirina van komkujiya tê xuyanîkirin ku wekhevî ew demokrasî di hundirê civakê de nehatiye sererastkirin. Bi taybet jî belkî civat xwedî li xwe derdikeve heya roja îro jî çiqa serpêhatî bi serî dihatin çiqa komkujî hatin lê gel tim û daîm ser linga disekine dîsa jî berxwedaniya xwe berdewam dike. Mînaka herî mezin ku Rojhilat û Bakurê Sûrî ev 14 sal bûyî gel li ser niga sekinî roxmî di komkujiya derbas be roxmî zehmetî û zor tê dîtin jî lê gel li ser niga disekine. Em bi hêvî ne ku sed sala li pêşiya me bive sed saliya demokratiyê û aşîtiyê bive sed sala avakirina civakek demokratîk ku azadî tê de rengê wê esasî be û ku gel her gelek bi rengê xwe bi çanda xwe bi zimana xwe di vê civakê de jiyan bike. Di vê roja dîrokî de 16 Adarê ku îro salvegera Helebçayê bi rastî jî çend kêliyê dinê em ê deqak rêzgirtin bisekinin. Dewletê ku çekê kîmsalî bi kar tînin yan jî ku li dewleta xwe çê dikin ev ê bidin rawestandin ji bo ku gel jiyanek aram, jiyanek azad, jiyanek demokratî bi hev re jiyan bikin. Yanî çiqa gel dê komkujiya derbas bibe dîsa jî gel wê ji niv de xwe ava bike wê dîsa jî doza azadiya xwe bike, doza demokrasiya civaka xwe bike. Lê ev dewletê ku van kara dikin gerek sînorek ji wan re bê danîn ku ev sed sala pêşiya me çekê kîmsalî nên bikar anîn, komkujî jî gerek qedexe bibin. Yanî sîstemek bihata danîn yan jî qanûnek derketaya ku çekê kîmsalî bikar bên gerek cezayek pir mezin hebe li wê. Bi rastî jî gel rojane li kolana derdikevin li hember van van komkujiyê ku tên kirin. Rojane serhildan hene ji bo komkujiya. Em bi hêvî ne ku sedsala pêşiya me salek aşîtî be, salek demokratî be, her kes, her civakek, her gelek xwe di vê salê de azad bibîne. Salvegera 37an de niha em derbas dibin. Ger dixwazin miletê Kurd di bin komkujiyan re derbas dikin, pişaftinan re derbas dikin, bera di wê baweriyê de bin ku miletê Kurd xilas nabin. Miletê Kurd wê li ser doza şehîdên Helepça bin. Her wiha xwestin ku miletê Enfal jî di van komkujiyan derbas bikin. Jinên Şengalê di komkujiyan re derbas bûn. Her wiha li ser zarok û van jinan gelek komkujî derbas dibin. Wekî dewletê navnetewî jî bi awayekî veşartî cihê xwe di nav van komkujiya digire û dengê xwe jî nake. Em van komkujiyan rastî ev dewletê ku van komkujiya pêk tîne em şermezar dikin. Îdî bes mafê mirovatiyê, mafê mirovan, mafê însanan, mafê mafê zarokan, mafê jinan îdî heya kengî wê bê çewsandin, îdî heya kengî wê xwîn bê herikandin, bê sûc, bê sebeb. Heqwan de milet di bin komkujiyan re derbas dibin, bi taybetî miletê Kurd ji dema dîroka miletê Kurd dîrokek kevnar e tê di bin komkujiyan re derbas dibe heta roja îro wekî dewleta Tirk êrîşên êrîşên pir dijwar û hovane bi ser miletê Rojavayê Kurdistanê tîne. Her wekî wekî dewleta Tirk ew jî dewletek faşîst e. Wekî wê wekî van dewletên ku komkujiyan li ser li ser miletên Helepça bi kar anîn û ev kîmyasal li ser li ser miletê Serêkaniyê jî wekî miletê Helepça bi kar hat anîn. Miletê Serêkaniyê jî zarokekî bi navê Mihemed û ji dinyayê gişî re bû mînak û ji dinyayê gişî re bû şahid ku dewleta Tirk van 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 sîlahê navnetewî yê ku Muharrem Duweliyan li hember van miletên sivîl bi kar tînin. Wekî sînor di nav erdê Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilat û û her çar perçê Kurdistanê li dar xistin lê ema wekî rihê gel, wekî berxwedana gel em wekî miletê Kurd em yek in, nikarin bi van van sînoran me ji hev qut bikin. Bi rastî ji bo ku ev komkujî bê betalkirin pêwîst e gel bi berxwedanek pir mezin li hemberî van sîstemên desthilatdar rabe. Ev sîstemê desthilatdar êdî bes heta niha wekî miletên Rojhilata Navîn di bin sîstemê de bi nizanî jiyan dikirin lê ji îro pê de gelê Rojhilata Navîn û bi taybet Kurd gihaştin astek xwe zanebûnê ya herî bilind û berxwedanek herî pîroz tê meşandin û ev berxwedan wê berdewam bike heta ku bigihê asta azadiyê ya herî bilind. Gelê Kurd wextê ku berdewam dike berxwedaniya xwe berdewam dike li hemberî van dewletên desthilatdar bi taybet em li ser fikr û felsefa Rêber Apo em em vê berxwedanê berdewam dikin. Fikr û felsefa Rêber Apo jî ne tenê miletê Kurd diparêze, miletê Ereb, miletê Siryan, miletê Çerkes, miletê Aşûr tevayî miletan diparêze. Wekî miletê Kurd heta ku jinek di bin qetlîaman re derbas bibe wek jinê Kurdê Rojavayê Kurdistanê û hemû jinên li dinyayê li gorî felsefa Rêber Apo em hemû jinan diparêzin û em di nava berxwedana xwe de dihêlin ew jin ku cih bigirin û bigihên asta azadiyê ku a ku tê xwestin.